Temaşevanên hêja binêrin, bawer nakim, bawer nakim we ji bîr kiribe. Min ji we re behsa Komîteya Amadekar ya Kongreya Niştimanî ya Sûrî kiribû ku li Şamê hate avakirin. Min çi gotibû? Kurd di nava wê komîteyê de tune ne. Berdevkê komîteyê, hûn dîmenên wî dimînin, Hesen Dixême di konferanseke rojnamevanî de ragihand ku wan tu vexwendin ji bo Hesedê neşandine. Çima? Dibêje Hesedê hêzeke çekdar e, nabe bê nava kongreyeke niştimanî, li gor gotina wî, Hesedê nûnertiya Kurd, Ereb û pêkhateyên din ên Dêrezor, Reqa û Hesekê nake û dibêje ew rê nadin li ser bingeheke parvekirina pêkhateyan Kongreya Niştimanî ya Sûrî bê sazkirin. Kom, komîteyek hatiye amadekirin, du jin di wê komîteyê de ne, 5 zilam in, Kurd di nava komîteyê de tune ne. Encûmena. على أساس دينه أو كيانه أو مؤسسته أو حزبه هذا قول واحد واضح. Ti kes li ser bingeha ola xwe yan statoya xwe yan saziya xwe yan partiya xwe nayê vexwendin. Parvekirinên pêkhateyî di ajendayên Kongreya Niştimanî de tune ne. Komîteya Amadekar wê pirrengiya Sûriyê li ber çav bigire. Derbarê YPG û HSDê em behsa kongreyeke niştimanî dikin. Em behsa şerekî çekdarî nakin. Ji ber wê em HSDê naynin nav kongreyê. Ev kongreyeke ji bo danûstandinan e. Ne nîşandana hêza çekdarî ye. HSD nûneratiya xelkê me yên Ereb, Tirkuman, Kurd, Misilman û Krîstiyan nake. Nûneratiya xelkê Reqqa, Dêra Zorê û Hesekê nake. Me dît li Iraq û Libnanê parvekirina li ser bingeha pêkhateyan çi bi xwe re anî. Ereb nûneratiya Kurdan dikin, Kurd jî nûneratiya Ereban dikin. El-Erebê yumethil Kurdê wel-Kurdê yumethil.